Ez ê vêga mesela Şengê, Pengê û Qapûjengê bêjim. Go carekî ji cara rehmet lê û bavê me hazir û guhdar e. Go rojekî berxikek hebû û sê heb zarokê wê hebûn. Berxikê ji zarokê xwe re gote hûn li mal bin ez ê herime zozana û ji we re şîr bixime guhana û ez ê bênim werim. Zarokê wê nakê jî zaf birçî bûbûn Û got heta ez newim derî ji kesekî re nevekin. Got ez hatim jî ez heta ji we re nebêjime şenga min, penga min, qepo cenga min, derî li min veke. Diya we çû zozana, şîr xistiye guhana, zû ke were dana. Heta ji we re vênakê nebêjim hûn derî li kesekî nevekin. Di wê esnayê de gur jî li Wad Hisênê Û dibêje ku ev çû ez ê herim zarokênekê bixwim. Diya wanekê çiçê zozana û gur tê ber derî li derî dixê. Çiçê li derî dixê zarok dibêjin ew kî ye? Dibêje ez im, ez diya we me. Zarokê dibêje na em tu ne diya me yî em derî navekin. Gur tam li wanekê hizan bû lê tam dengê diya we nekiribû ji wan re çawa çawa şîret kiribû. Bû roja dî careke dî diya wanekê hate malê dîsa ji wanekê re got got heta ez hewta got ez hatim heta ji we re nebêjime şenga min penga min qepo cenga min dêrîn min veke diya we çû zozana şîr xistiyê guhana zû ke were dana. Heta ji we re nebêjim derî nevekin. Zarokê wê jî got ne tamam. Vê neqlê gur li wanekê tam hisandibû. Dengê diya wa bi tam kir. Diya wa rabû çû zozana û gur hate ber derî careke dî li derî xist. Got zarokê wênakê got ew kî ye? Gur gote şenga min, penga min, qepo cenga min, derî li min vekin. Diya we çû zozana, şîr xistiye guwana, zû ke were dana. Dengê xwe xiste eyn weke yê diya wa û got, Zaroka got wela ev diya me ye, diya me hatiye. Derî lê vekirin û gir şengê û pengê û xepûcengê her sêk xwarin û birin çû. Çû bû êvar, diya we hate malê, meyzan li derî xist, Hey dibêje şenga min, penga min, qepo cenga min, derî li min vekin. Diya we çû zozana, şîr xistiye guhana, zû ke were dana. Dikê û nakê kes derî navekê. Çend cara dibêje kes jê re derî navekê. Derî bi zorê dişkênê, diçê hundir û dimeyzênê gova berxikê wê nakê ne li wê derê ne zarokê wê birine, gur zarokê wê xwariye û a biriyê çûye. Rabû berxik çiçê ba çiçê bi rê dikevê çiçê gur dibînê. Ew gur şer dikin her du qiloçê xwe di bin nava gur de dibê û nava gur diqetênê, her sê zarokê xwe ji nava gur derdixê û wa didê pey xwe tê mala xwe û çîroka me çû nav dêviya rehmet lê û bavê me hemiya.